Helbete wextê tu dronekê li kêlgeheka neftê dideyî agir û panzîn pêk ve têkel bît, agir û neft têkel bît, bîte agir. Êdî ziyanê gelekên mezin vê dikeftin, prose tête rawestandin. Demê prose hate rawestandin tu neşî dîf ew jimara hatiye destnîşankirin bo nimûne 230 hezara rojane radestê kompanya Somo bikê heta ku ku sexbêriya wa kelgehê neftê têne kirin ve lê digel hindê jî da vêt lehenêt emnî dewrê xwe bibînin ewêt drona rawanê Herêma Kurdistanê dikin bêne desteserkirin û wê curetê nekin ku ziyanê bigihîne kêlgehên neftê yê Herêma Kurdistanê. Ev enfalak enfaleka dî ye bi navê birsîkirina xelkî ku bi rastî jî vêt êdî çarçovê Hewlêr û Bexdada derbaz in hemî wa rêkeftinên nêvdewletî ewêt taybet in mafê mirovî ve vêt êdî kar ser wê çendê bête kirin da ku êdî hikûmeta Iraqê curet neket xelkê Herêma Kurdistanê birsî ket. Xelk çend îrade hebît, çend bi hêz bît lê zarok muhtacî şîrî ye, muhtacî xwarinê ye, muhtacî vexwarinê ye. Êdî ev e pêwîstiyê jiyanê di xelkî ne. Ji ber hindê vêt em çarçovê siyasî derbikevîn, zêdetir ew rêkeftina hatiye kirin wekî xwe bête cêbecêkirin da ku xelkî aram û azad û bextewer bîn. Hikûmet çi li dahatê navxwe dike? Hikûmeta Herêma Kurdistanê em bînîn kanê çawa seda çêdiket, çawa sayloa çêdiket, çawa otoban û xesta cada çêdiket, çawa xesta çêdiket, projê avê çêdiket, projê hejmarî min çêdikir wate ev hemî binyat û binaxê mikomê dirustbûna dewletê ye. Ji ber hindê ew dihatê nav xweyî zêdetir va projê stratejî tête serifkirin. Gel wê îtîfaqa.